Roşîn Muhammed Osman xwişka şehîdên komkujiya Cindirêsê ji Cindirêsê li gel min e. Roşîn Xan dem baş. Xêr hatî. Dem baş. Serê we sax be. Rehma Xwedê li wan şehîdan be. Şehîdê giyabê. Daxwazên we çi ne Roşîn Xan? Hûn çi dixwazin? Daxwazê me em naxwazin xwînê vê şehîdan li erdê bimînê. Daxwazê me heta naka ne hiqûqek, ne mihamêk, ne ji ê Kirmanca, ne ji ê Efrînê, ne ji ê Idlibê heta naka me kes nediye. Aha. Hûn dixwazin Eşayir tên. Eşayir tên hûn ji wan çi dixwazin? Mesela niha eger muhamî werin, eger kesek were cem we, hûn ê ji wan re çi bêjin? Hûn ê hûn ê çi ji wan bixwazin? Yani ev kes hatine girtin, ev kesên ku birayê te şehîd kirine hatine girtin. Dibê hatine girtin. Lê hûn nizanin. Girtin dibê. Lê hûn nizanin ku hatine girtin. Na dibê girtin. Na dibê hatine girtin. Yani xeber mewsûq dibê hatine girtin. Yani hûn dixwazin werin mehkeme kirin, werin çi çi were serî yani dixwazin çi bikin wan? Em dixwazin em heqî vana bibin. Em ne yani xwînê vana li erdê nemînê. Em xwîn bi xwînê dixwazin. Kî ne ew ê ku birayê te şehîd kirin? Ji ku derê ne? Kî ne em bi xwe di qitayê şerqiyê de ne. Ha. Yanî ne xelkê Efrînê, ji derve hatine Efrînê ew kes. Erê. Aha. Erê neyê vi derê ne. Hûn wan nas dikin we berê ew dîtibûn qet li tu deran? Li horetê me ne bes ne yanî di codê me de ne li codê pişt me ne eleqê me kûk yanî bi hev di re tune ye. Yanî men'en beteten herek eleqetê me kûk bi hev di re tune ne. Tiştik tune bû birakî min yanî ji rûyê zilzalê de dixwe zilzal çêbûyî de yanî em gî tim li şarê rûdinin malê me gî peqîne yê hilweşîye yê xera bûye em li derva li çadira de ne. Te zanî î malê xwe yanî hilneweşî jî yanî gî peqîye newêrê di bin dorûnê ji dest zilzalê. Or em li pişî qêpi her roj do didin û sûretê oro jî hene û û sûreti dikevin birokî min voyî mirî li ber êr hîn heye te zonî. Çend birayê te şehîd bûn? Sê birak min û layî birakî min emrî xwe 19 salî ye. Xwişka sê şehîdên Newrozê. We we ez dixwazim vê bizanibim. Muarada Sûrî kesekî li we pirsî îtîlaf û cêş el hur û nizanim ew grûp mirûp kesî li we pirsî ji wan hikûmeta mueqet kesî ji we pirsî kesî li we pirsî. Em da erê dixoge qiçkê me li vê ortê hatin kuştin bidûn ey sebeb bidûn ey sebeb yek tê Sifteh tên bi dibên te vê oro xêr vê xistî. Birokî min dibê yanê or e herû vê dixim. Û layî birokî min vayî şehîd ketî or di qutîkê şîr de li ser bînayê de dayî wî. Di qutîkê şîr de li ser bînayê de dayî bi birokî min re dibê kê vê oro li vir da dayî birokî min ji tirsa re dibê ez çi zanim kê da dayî yanê dibê ez nizanim kê da dayî. A ra dibê layî Birokî min jî li cem gêndî ne wey ordodoyî loyî î gênde li cem gêndiye ra dibê buksê li nav çavê loyî birokî min dixînê. Birokî min emrî xwe 50 sal e. Doxok dibînê wî tunî li lêw dixê hew jî lê dixînê te zanî hew jî hicîmê dikê bi kevra bi hev didikevin. Yanî birokî min dibê bes zulm. Digo bes zulm heta noka yanî em yanî em nanik din bixwin em kê biyekî din biqosî yanî em dibin zulmetiyê de ne te zanî. Birakî min rabî ji ber lewî xwe ve dîfa kir. Jinê birakî min di ûrtê de dibazê lewî xwe nabê dibazê kulfetî xwe nabê hewna sisê ne hewna dudun e. Lê bes yekê dibim yekê nabêm gerdixok em êr da didin em aîle gil dûr êr rûdinin. Te zanî birakî min din jî li kêlakê gêndî ye. Lewî birakî min tê sedikê lewî birakî min din vay şehîd ketî sedikê li opikê dixînin. Yanî bi hev diketine. Jinê birakî min î xwe dikê hindir yekî dikê hindir qêpil ser digirê jin bar nodê qêpil xwe didê devî qêpi û hewa xwe li qêpi dixê jin bar nodê dibê berê di du meselê de bila mesele mezin nebê. Ra dibê heta jinê birakî min layî xwe dikê hewşê di qopî din re derdikevê qiçkê me li erdê qulibandine yanî te we çi kiro sîleh hat ket meydanê te zanî. Bi sîlehan hatin ew ê li hember? Sifteh bi kevira hatin sîleh vê re tune bû. Piştre sîleh anîn. Paşê sîleh derket û ji wana ji wana şebabid wana mekteb di horetê de heye. Hene. Yanê fîşeka bi bane de davên hewna dibî bila li hev di nexin. Ger êwe rast e û dibînin li medeniya dixin xeya û li ûr naxin û li sêre naxin li lingo xin. Bila biskin vê şerre biskinê ne waye. Di serî de lêxistibûn? Ê birakî min yekî di pişqilêx de lêxistî. Ê yekî pênc fîşek li ûrîgên dixistine. Ê vanê din paşê gî komî hev dikirine û gî reşandine. Te zanîn yani wekî çû temsîl bi cerîmê. Belê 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 belê. Baş e. Yani Piştre piştre ku birayê te birînê me kûr e. Bir kûr e. Em birînê we dihesin û em bi êşa we re ne. Bi rastî ji we bîtir em diêşin. Ez dixwazim bizanibim kesekî ji muaradê li we pirsî. Kesek hat li derî we xist. Kesekî got hûn çi dixwazin, çi naxwazin em muhamî ji we re bigirin, em dengê we bigihînin ku derê. Na kesî vê tişta ji me na kesî vê tişta ji me pirs nekir. Demê laşê me li erdê man, me laşê xwe cenazet xwe me nizanî yanî em me zanî sê li erdê mirine. Me îsafî misteşfê kirin, misteşfê tirkan li derê heye. Kirin misteşfê bes me zanîn mirî nîv saetik xwe tê de man got sisê mirine got yek jî got em kê îsafî Efrîn kin. Rabû em li pişî misteşfê man çîçik man got dê yala cenazete xwe teslîm bibin. Me got em cenazete xwe teslîm nabin. Got xêr wî nabin me got em nabin ê lê xistî bila werê teslîm bibe em heta heqê vana nebin em cenazê xwe nabin. Rabî dibin nabin dibin nabin em saetkê zêde li hev diheyrîn em ê telefîn dîfe'h medenî kin em ê honokî bikin. Em rabîn me got em nabin û em bi cadê ketin em bi ortê çarşê Cindirêsê ketin. Belê. Me got em bang kin bila xelk li dû me bimeşê bila zanibin yanê ina tiştik heye tiştik çêbû. Em gihiştin ortê çarşê yekî ji wanayî linqut bi sîleh hicûm şebabê me kirin. Te zanî? Belê. Niha xelk xelk tên ziyareta we? Xelk tên ziyaretê. Paşê em hatin me se kir em ji niv de revîn. Sîleh bi me re tune ne. Hewna sîleh vê re hene. Me nexwest yên em bi şebabê xwe tedhiye kin. Çend kes bûn ew ê li hember? Çend kes bûn? Du mere sê mere ne hewna bi sîleh ne şebabê me vê sîleh ne. Qey em nabin sebeb serî de sêk din ya Ustaz. Em rabîn hatin fitilîn pişê misteşfê cenazê me ça kirine ser resîf û qopî xwe girtine. Êşê me her çî mezin û kûr bû. Em devî xwe em kê bi kudin. Em kê devî xwe bi kudin ku devî xwe bi ber hey edo herin. Yanî xelkê yanê me rêk li pişê me ew kir ku bila heqî vê şehîdnê wel erdê ne rêwîkê ne ku bibin bar dibê herin bibin defin kin. Yanî ê wana be me ê bibiro me ê defin kirana her ta vilê. Me rabî berê xwe da ber hey'e, ber eyê çûn, qahê çûn, qetmê. Em çûn û derê em istiqbal kirin. Got ê bi serî we tê, bi serî me jî tê. Yanê wana vê şora bi me re kir. Got êşê we êşê me ye. Got hûn însanin medenî ne, eleqê we bi tiştî re tune ye. Nameşê hev yanê xur û xatina çê bibin. Baş e niha we şehîdê xwe veşartin û niha li bendê ne ku ew kesên qatil yên ku sê birayên te şehîd kirine werin mehkemekirin sê birayên te û kurê birayekî te werin mehkemekirin û tu munazematê duwelî qet li we nepirsîn. Ey munazame li me nepirsî ne kesik. Em ji yanê ji munazama dixwazin, em ji dewleta dixwazin yanê vê meselê me ji me re hil kin. Xwînê vê şehîdnê me li boşiyê nerê. We resmî gilî kiriye selametî be, sihet be. We resmî we resmî gilî kiriye li ti deran. Resmî li vidarê şirta eskeriyê hatin. Tiştekî dikin şirta eskeriyê qet? No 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 kesik tiştekî nake bes eşairê werin. Eşair çi dibêjin? Eşairê werin. Eşair dikarin ji we re çi bikin? Eşair dibê heqî qiçkê we li erdê namînê xwînî qiçkê we di reqebetê me de bes bi eceliyê nameşê em ê hêdî hêdî yawaş yawaş naka xwînê we dikelê. Em ê heqê we înşallah ji çavê ve re derxin. Ji Tirkiyê ti mesûlên hikûmetê hatin cem we li we pirsîn? Na, ji Tirkiyê keseke nehat cem me. Me dixwest yanê bi destî Tirka vê mesela Tirkiyê hilkê. Bi destî Tirka ketin vi derê kê bi destî Tirka gerek yanê em hîmeyê jê dixwazin. Te zanî? Kes we tehdîd dike piştî vê vê van şehîdbûna çar kesan qet ti kes we tehdîd dikin? Tehdîdot hene û em em ji xwe ditirsin hewno ji xwe natirsin. Hûn zanin ji ku derê ne ew hema pirsa dawî ez naxwazim te zêde bigirim dizanim. Gelekî zehmet e ez van pirsan ji te dikim. Hûn zanin ew xelkê ku derê ne yên ku birayê te û kurê birayê te şehîd kirin? Wele de şerqiyê ne bes goşkijon gundî ne wele min ji bîr kirî. Ji derveyî hev Efrînê ne yanî. Ne xelkê Efrînê. No no ji xişam ne şerqiyê. Cêşê şerqiyê me behsa wan kir. Berî vê me behsa wan cêşê şerqiyê kir. Ji xişama ne. Xwedê sebrê bide we Rûşîn. Mala çi bêjim yanî. Serê we sax be careke din. Em muessesê medeniyê dixwazin, em fesail dixwazin, fesail berî her tiştekî derkevin. Le'enno ku fesail dernetên em yek nikên di vir de rûnin. Ji hûn dixwazin ew fesailê eskerî, grûpên çekdar ji Efrînê Ji nav me derkevin. Belê. Gelekî spas. Roşîn Mihemed Osman, xwişka sê şehîdên Komkujiya Em dixwazin erê Ustaz em dixwazin heqî vê şebabnê me li erdê nemînin herekî 4-5 qiçik li şûnê mane şebabne li orta mane berê malê xwe xerabîne. Em dixwazin ey munezemê duweliyê vê meselê kevê vê meselê me hilkê. Fîşek fîşekî hova eva ji canî birakî min derxistin. Fîşekê Rûsiyê ye. Ka bisekîne ez baş bibînim. Bi vê fîşekê lê xistibûn. Hûn dibînin xwişka sê şehîdan e. Meta şehîdekî ye. Ji malbata wê çar kes şehîd ketine. Ev fîşekek e ku birayê wê pê şehîd bûye. Hûn dibînin di destê Rûşîn de ye. Gelekî spas. Serê we sax be careke din. Rûşîn Mihemed Osman. Û em dixwazin Ustaz, em dixwazin Muhamîd vê meselê kevin û tehqîqat çê bibin û çi di tehqîqata de çê dibin em dixwazin yanî em pê bielimin meselê me sucî me çi ye yanî ila em mistehdef bîn. Belê. Û bila mukewînetê şe'b Sûrî jî îhtîram kin. Le'enno li vi derê îhtîramê me kuk tune ye. Baş. Em vî tiştî dixwazin dengî me yanî bi alemê gînê û alem dengî me bibîsê. Baş. Baş. Dengê we dibîsin hemû dinya niha milyona kes dengê te dibîsin û rêxistinê navdewletî, Human Rights Watch, Amnesty International, rêxistinên mafên mirovan yên Kurdan hene, yên biyaniyan hene, yên Ewropiyan hene. Hemû kes dengê te wê bibîsin. Em ê vî dengê te bikin zimanên îngilîzî, bi zimanên din belav kin bila hemû dinya bizanibe. Wîn zimanî me ne. Ustad wîn zimanî me ne dil bi xwîn. Wîn kê heqî me bibin. Wîn kê heqî vê şeba bine heq bikin. Me emanetê xwe ça kirî we. Kesî heta naka nehatî negotî êşê we çi ye, derdê we çi ye, wîn çi ji me dixwazin. Mala te ava. Rûşîn Mihemed Osman, xwişka qurbaniyên komkujiya Cindirêsê ji Cindirêsê mîvanê min.